Li Başûrê Kurdistanê jî îro sibê hêzên Pêşmergên Kurdistanê êrişeke berfireh li rojavayê Kerkûkê û bilindahiyên Xerre dest pê kirin û pêşveçûyîna pêşmergeyan jî berdewam e. Hevdem çavkaniyekê ji hêza Pêşmerge bo Rûdaw ragihandiye ku hêza Pêşmerge gundên Şelalat, Seîd Xelef û Kuwasko kontrol kirine. Nûçegiyanê Rûdaw jî li çeperên şer got ku hêz êrişa pêşmergeyan berfireh e û ji çend aliyan ve êriş kirine û pêşmergeyan pênc bombeyên çandî pûç kirine û teqandine û balafirên hevpeymanan jî hejmarek hemerên DAIŞ'ê ji nav birine. Emîr Serhed Qadir, rêveberê polîsê qeza û nahiyên Kerkûkê jî bo Rûdaw ragihand, êrişa pêşmergeyan berfireh e û ji çend aliyan ve êriş dikin. Herwiha nûçegiyanê Rûdaw jî ragihandiye, balafirên hevpeymanan alîkariya pêşmerge dikin û bi xurtî çekdarên DAIŞ bombebaran dikin û DAIŞ bêyî ku berevaniyê bike deverê vala dike û ragihand DAIŞ'ê tu guleyek bernadaye lê rê hatine bomrêjkirin û pêşmerge jî hewla pûçkirina wan dide. Herwiha Eqîd Bapîr Şêx Wesanî fermandarê Fewca 4 ji Lîwaya 11 ya pêşmerge jî ji Rûdaw re ragihandiye li wan neh gundan gelek bombeyên çandî hene û pêşbîniya rûberûbûnê jî heye lê wan weke pêşmerge xwe amade kiriye di dema çend demjimêran de mizgîniya serketinê rabigînin. Mistefa Seîd Qadir Wezîrê Pêşmerge yê Herêma Kurdistanê jî ragihand plana wan bi hevpeymanan re bo êrişa li ser DAIŞ'ê bi başî hatiye bicîkirin. Wezîrê Pêşmerge ji Rûdawê re got ku tevahiya gundên ku di plana wan de hatibûn hatine kontrolkirin û herwisa got ji ber ku heta niha şer û pevçûn didomin hetanî niha ziyanên DAIŞ'ê bi temamî nediyar in lê piştrast kir ku gelek kuştî û birîndarên DAIŞ'ê hene.